Eger ez zimanê mirov û milyaketan bêjim, lê hezkirina min tune be, ez bûme weke sefirekî ku deng diderxê an zengilekî ku dike çingeçing. Eger pêxembertiya min hebe û ez hemû siran û her zaniye bizanim û eger baweriya min a tam a ku çiyan ji cihê wan rekê hebe, lê hezkirina min tune be, ez qet ne tu tişt im. Eger ez her tiştê xwe bi alîkarîtiyê bidim û bedena xwe ji bo şewitandinê teslîm bikim, lê hezkirina min tune be, qet fêda min jî tune. Hezkirin sebir dike, hezkirin dilovaniyê dike, hezkirin çavnebariyê nake, xwe mezin nake, pozbilindayiyê nake, tiştê nerirê nake, li fîda xwe nagere, hêrs nabe, li xirabiya kesî nagere, bi neheqiya şê nabe, lê bi rastiyê şa dibe. Bîna Xwedê her tiştî diferih dike, ji her tiştî bawer dike. Hêviya xwe ji her tiştî heye, li her tiştî sebir dike. Dawiya hezkirinê qet nayê lê heçî pêxembertî ne wê betal bibin. Heçî zimanên ruhanî ne wê rabin. Heçî zanîn in wê betal bibin. Çimkî zanîna me kêm e û pêxembertiya me kêm e. Lê çaxo ku wê bê kêmatî be, yê kêm wê betal bibe. Çaxê ku ez zarok bûm, min wek zarokan digot. Wek zarokan fam dikir. Ez wek zarokan difikirîm. Çaxê ez bûm zilam, min dev ji tiştên zarokî berda. Çimkî niha em di neynikê de ne zelal dibînin. Lê hingê em ê rû bi rû bibînin. Niha ez hînekî zanim. Lê wê çaxê çawa ku ez tam têm zanîn, ez ê tam dizanim. Îcar ev her sê dimînin, bawerî, hêvî, hezkirin. Û ji wan ya herî mezin hezkirin e.